Ev dem û hemû çaxê we bê kêf û xweşî bên temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje Rûyê nerm bi mirada nakeve. Gelo wateya vê gotinê çi ye? Niha em ji welatiyê xwe nas bikin. Merhaba. Ahlan ve sahlan çawa. Çawayî baş î? Gelkî baş Xwedê ji we razî bî. Dîmanê we de. Sax bî. Em karin te nas bikin? Ez însanekî muwatin im, însanekî kurd im. Li ser axa xwe min ji vî bajarê Dirbêsiyê min û em kar û xebata xwe dikin. Navê te bi xêr? Navê Mihemed Seîd. Ji Dirbêsiyê yî? Dirbêsiyê me. Wey ser sera ser çava. Xalo gotinek me pêşiya heye. Dibêje rûyê nerm bi mirada nakeve. Ev çi mana vê gotinê? Ev leno heşa insanek fedî neke çi cewabê bê li hevala xwe di û ê çi ê xerab bê digê xwe digîne mexseda xwe. Insanê feqîr bê, insanê muhterem bê çi bê dibêje ev insan wilo yê digê miradê xwe. Bi nagere, caris e, malay nexweş e xwe digîne yê. Nabe mere timî rûnerm bijî ma ew jî çênabe. Carekî wilo ye, carekî rûnerm bi, carekî rû eşq bê yanî carna dibê insan xerabî jê bê û başî jê bê. Yanî îca heyê ew însan ne xerabî jê tê ne başî jê tê. Însan du şikla heyê. Yanî ne xerabiyê dike û ne başiyê dike. Îca însanê baş xerabiyê jî dike. Wê xerabiyê jî başiyê jî dike. Tê lê bixezin ewlo yê. Em te spas dikin saet xweş bê. Xweş û xweş û ahlan wesahlan ser çava. Sağ ol. Mutşerif dibim bi we rê û saeta we gelkî xweş bû. Merhaba. Ser serêm ser çavêm. Çay baş. Sağ bi serê. Em karin te nas bikin. Ehmedê Felekê ji Dirbêsiyê. Wê ser sera ser çava. Tu çi difiroşî li vê derê? Xwedê qit'î kehrebayî, elektroniyat, menzilî. Ê karê te çawa yî baş e înşellah? Baş. Haliyen baş. Xwedê bike Rebî. Birayê Ehmed gotinek pêşiya heyî. Dibêje riyê nerm bi mirada nakeve. Ka mana vê gotinê dikare bidime? Riyê nerm bi mirada nakeve. Ana gelek hene bi nermayî diştexilin. Tu jî dikarî bi wî re nerm biştexil. Bes hinek heye eşq te re diştexile tu nikar bi nermî pê re biştexile. Yanî camêrek ana were dikare saetkê jî pê re biştexile tu wî gotina we bi serê hev dihere. Ê yek tê diştexaliya dike tu bi nermayî pê re biştexilî nazabite. Lazim yanî her însanek çilo be tu li gorî wî bimeş. Em te spas dikin saet xweş bê. Ser serê me û ser çavê me. Sağ ol. Merhaba. Yala çava. Çay baş. Sağ be Xwedê te razî be. Em karin te nas bikin. Ez ma heriş dirêjiyê me. Wê ser sera ser çava. Birayê me her tu çi karî dikî? Bi Xwedê ahba tu dibîne. Mehela min ya hejiyê heye. Erê wella. Alem dirûn tên ji xwe re xerada dikirin. Şixulê te çawa baş? Aşî kêf kêfa min e. Xwedê bike, Xwedê bike. Birayê Maher gotinek min pêşî ya heye. Dibêje bi rûyê nerm rûyê nerm bi mirada nakeve. Mana vê gotinê çi ye? Ê rûyê nerm bi mirada nakeve nabe timî rûyê mero nerm be. Got rûyê rûyê mero nerm be hê kî bibê a xwe mero bibîne. Ew rûyê mero eşq bî çêtir e. Yanî bi carê jî re eşq bî ya timî eşq bijî? Mî eşq bî. Bera ne nerm carê, bera nermû tê tine, bera eşq bî. Çi ku wan dîte rûyê xwe nerm bike ji ê miqabilî xwe bê ê wê timî a xwe te bibîne. Nabe timî nerm be. Saet xweş bê. Hela ser çava. Te spas dikim. Ehlo sehlen ser çava. Belê bînerê me lê vê derê gera me bi dawî bû bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiribû ev bû, Rûyê nerm bi mira da nakeve. Wateya vê gotinê jî ev e, dibêje kes bi her rewşê re yan jî kes di her rewşê re bi nermahî li ber xelkê nesekine. Carna jê divê ku mirov hinekî işk be, bi kesê pêşiya xwe re uslûbî wî çawa be bi mere re nerm be yan jî işk be mere eynî wî uslûbî pê re bimeşe. Belê guhdarê me ev bû gotina me û ev bû wateya wê jî. Heta xelekek din bimînê di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.